Reşnivîseke destûrê ji bo Sûrî niha tê amadekirin ji kesayetên ku aliyên gelek aliyên Sûrî ku ji dervê qebûl nakin vê destûrê ji ber gelek pêkhate hatine dûrxistin. Ji aliyê qanûnî de çiqasî em karin behs bikin? Ji bona yanî reşnivîsekê ji bo destûra Sûrî di qonaxa demkî de re gok tê re derbas. Ev komîte jî yanî em dibînin behs dibe li gorî yanî ku agahiyên cuda cuda digihên me, behs dibe ew komîte li ser asasê ku 5-6 rojan ew ê karê xwe xilas ke. Gelo yanî ew êş û azarê ku li Sûriyê qewimî di 6 rojan derbas dibe. Jixwe ciyê mixabiniyê ku îro em yanî ew behs bê kirin ku di 6 rojan de behsa amadekirina reşnivîsa destûrê bibe. Yanî em vê bibêjin kanî temsîlkirina xelkê Sûrî, ka temsîlkirina Kurd, Durzî, Elewî, Suryan, yanî ew qa yanî berxwedaniya ku Sûrî dibû di seranserî 14 sala de ku di qonaxa 6 rojan de derbas bibe, yanî qaşo ew ê kî car di yanî tevlî yanî rewşa Sûrî anha bibe û wê Sûrî jî wekî welat ji xwe re bibin. Dibîne ciyê mixabiniyê yanî got destûrekî gokî xelkê berxwedanî ji bona yanî bi destxistina maf û azadiya xwe gok ew qa berxwedanî kirin em tên behsa 6 rojan dibe gok ji bo amadekirina destûrî. Yanî ji xwe di wê komîtê jî ti temsîliya xelkê Sûrî tê de nebûye, tenê tek alî ye. Yanî bi rengekî olî oldarî nêzîkî mesela destûr jî dibe, cihê mixabiniyê û li gorî agahiyê gok belav dibe jî ji xwe yanî destûr yanî wekî xwe ma yanî dema em behs bikin yanî gok navê Sûriye Cumhuriye Arabiye Sûriye be û gok dema em behs bikin jî gok yanî hukûmdariya Sûrî dibe ji ola İslamî be ew cihê mixabiniyê ye. Me îro gavek bi pêş de di hundirê Sûrî nabe, me gavek paş de avê. Yanî ji xwe ev jî mudaxeleyeke ji asla navdewletî bi giştî lazim e. Yanî Sûrî berv bi rengekî yanî dîtir ji dîktatoriyekî nû goktêye avakirin di hundirê Sûrî de, anha rewşa Sûrî didin wê qonaxa hanê. Qonaxekî demokratî, esasekî demokratî li Sûrî nehatiye danîn. Ti yanî îro em bêjin xelkê Sûrî yanî bi Kurdê Sûrî bi yanî bi Siryanê wê, bi Durziyê wê, bi Elewiyê wê hîna yanî Sûrî ji xwe re weke neynik nedîtin ku ji bo ku tevlî yanî welatê xwe bibin.